Dema we şêkirî bê, hezkirin bê, hezkirina bê merc bê, qebûlkirin bê, rêz bê. Roja we xweşî bê. Îro roja sêyem e ji geşta şêkiriyê. Berî ez dest pê bikim tenê dixwazim bêjim ku dema tu li vîdeo tu temaşe dikî ji ber ku sûret, fotograf û deng û nivîsandin bi hev re programkirinê xurttir dike. Fe dema wextê tu bixwînî dikarî carekî di care heta tu xweşik tê bikê. Şekirî wek min da xuyakirin ji we re tu şekiriya tiştan dikê, tu şekiriya yanî tu şekiriya wan tiştan dikê, wan kesan dikê ew Ew tecelliya navê Xwedê di hundirê wa tişta de û wa kesa de ku yanî ku ew kes bi muhima xwe dirabin, bi karê xwe dirabin, xizmeta te dikin, bi em bêjin tên sexirandin ji te re. Dema tu spasî dikê bêhtir tê sûdê jê bibînê. Bêhtir ji wê tiştê û ji wê ji wê kesî ji ber tê buhabûnê bidê wê tiştî. Û li vê derê di kûrahiya xwe de ev şikir e û şêkiriyê ji Xwedê re. Yê ku ev tişt dayîn û sixurandîn ji te re dema tu tu ber wê tiştî ve diçê, ber wî kesî ve tu diçê û tu şikir dikê, tu buhabûnê didê wê nimeta Xwedê li vê dê hêz bilind dibê. Li vê dê tu Hêzek meztir ber û xwedayê xwe ve diçe. Li vê dê wek em bêjin takî nûranî, takî ronak di navbera te û wa tiştan de çêdibe. Tu bi hêzek meztir ber û jêdera hêza tev ber û xwedayê xwe ve diçe. Ez hêvî dikim ev ev fikra ha diyar bê. Belkî ev ê Emerîkî wextê çê dikin an ev ê ecnebî wextê çê dikin, şêkiriyê dikin. Belkî bi vî kurahiyê pê nafikirin. Timî em niyeta xwe bînin bîra xwe. Ku em dixwazin Mezintirîn sûde ji vê şêkiriyê, ji vê geşta şêkiriyê bibînin. Şêkiriya îro, şêkiriya roja sêyem dibêjinê magical relationships. Magical relationships yanî têkiliyên efsûnî. Ev şêkirî gelekî gelekî ez jê hez dikim. Bi tevahî hemû roj xweş in lê bi taybet şêkiriya îro rastî balkêş e. Mirov dibê qonaxek kûrtir di têkiliyên xwe de. Em ê dest pê bikin, roja xwe dest pê bikin bi lîsta deh tiştan ya sibehî. Em bêjin ez spasdar im an ez şikirdar im li ser vê tiştê. Spasdar im ji vê tiştê re li ser vê tiştê. Spas, spas, spas an şukran, şukran, şukran an şikir, şikir, şikir ji ber ku ev tişt kir, ev tişt kir, ev tişt kir sixurî bi wê mihima ku jêr hatî afirandin. Piştre her yek ji we wê sê kesan hilbijêre ji baştirîn sê têkilî di jiyana wî de. Yanî em bijin baştirîn sê eleqe di jiyana te de hene hebûn bandorek gelekî erênî li te kirin, di pêş xistin. Tê fotografê wa yan sûretê wa tê bînê. Berî ez bêjim tê çi bi sûret bikê yan fotograf bikê. Em ê bes vê em bêjin vê têbîniyê bêjin. Têkiliyên herî nêzîk belkî bi kesên re bin ku bi rastî ne di jiyana te de ne yan di zemenekî dî de bûn. Yanî yanî belkî we hevdu nedîtiye. Em lê em ji wan fêr bûne. Bûne sedema pêşketina me. Û tiştê em ji wan fêr bûyîn guhertinek mezin kirin kir di jiyana me de. Ji wan hez dikim. Ji wan wela ji wan dikim. Bi zimanê xwe bêjin. Gelekî ji wan hez dikim. Gelekî ji wan dikim. Li wan dimeyzînim û hezkirinek bê merc di hundirê min de zêde dibe. Ew hezkirina bê merc çêkiriyê xurttir dike. Tu dikarî kesayetiyên di jiyana xwe de jî hilbijêre wekî bav, dê, xwişk, bira ê zewicî bê. Hevserê we, hevjîna we. Yanî tişta herî girîng di vir de ku ew kesayetî bandora wî bi erênî bê li ser pêşketina te. Yanî bandora wî erênî bû di pêş xistî. Di vê xuleyê de dixwazim Bila hilbijartinên we vekirî bin wekî balindeyek ji xwe re hilbijêre. Tu kî dixwazê niha gelek bandora erênî li te kirine, tu ji we hez dikî, tu hijwa dikî ji dil û can bê merc, bê sedem tê sê sûreta tê bînî. û dê her yekî wa sûreta mumkin e di mobîlê te de bê mumkin e di mumkin e li ser laptop bê mumkin e sûret li cem te hebin yanî fotografê wan li cem te hebin ev li ser te dimînê dê pênc tiştan binivîsînê ku tu çima ji kirdarî ji van kesan re. Yanî her kesekî ji wa tê pênc sedema bînê, sebeba tê bînê ku tê şikirdarî jê re li ser tişta tu jê fêr bûyî mesela. Mesela ez karim bêjim bavo ez şikirdar im ji te re ji ber ku tu sedemek sereke bûyî. ji pêşketina min re. Û tê li çav mêzênê û bi hezkirin tê tê xweşik û spasdarî bikê. Yanî tu jê jê hez dikî. Şikir, şikir, şikir. No ji bav re mesela bavo ji ber ku te dixwest ez xurt bim. Te te ez fêrî xwendinê kirim. Te ez te bi destê min girt dema ez ketim. Pênc tişta têbînê bir çavê xwe ku tu jê fêr bûyî yanî vî kesî ev tişt bi te re kiriye ji ber ku filan tiştê. Û tê bêjê şikir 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 spas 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 ji te re. Elhemdulillah yê ku bavek wek te da min yan xwişkek wek te da min yan birak wek te da min yan ez dibêjim meselen wek Ser kesên ku ne di rastî di jiyana te de wek ez bêjim Celaleddîn Rûmî. Celaleddîn Rûmî bandorayî li gelek kesan bûye. Ew rêya sofîtiyê bû. Yanî rêgeha wî hezkirin bû. Fe ew jî bandorayî gelekî hebû li li kesan, li xelkê, kesayetiyeke gelekî hêja. Ez ê bêjim meselen Romî spas, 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 şikir, şikir, şikir ji ber ku ez ji te fêr bûm. Ku rêya Xwedê hez kirine. Ez ji te fêr bûm ji ber ku ji ber ku te Xwedayê xwe nas kir. Te bi me jî da naskirin. Tu dikarî gelek yanî tu sedema dibêjî ku tu şikirdarî yan spasdarî ji wî ji wî kesî re. Li ser tişta tu fêr bûyî an tişta alîkariya te kirî. Yanî ev têkiliya hat geş kirî, tu fêr kirî, tu pêş xistî. Şikir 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 ji van tiştan re, ji van kesan re li ser tesxîra van kesan ji min re şikra wan dikim, şikra Xwedayê ku ew di rêya min re derxistîn, şikra Xwedayê mezin dikim. Hemd û sena ji Xwedê re. Em ê piştre wek me gotî em ê sê sûreta bînin. Her yekî ji wa em ê çav çavê wan meyzênin û her yekî ji wan pênc sedema ku ez spasdar im ji wan re li ser çi yek du sê çar pênc piştre em ê em ê ser sê Wextan di rojê de em ê rajin wan sûreta her yekî ji we deqekî dixwê xuleyekî dixwê yanî em ê bêjin her yekî sûretekî ez ê li çav binerim ez ê hezkirinê ji rêkim jê re ez ê bêjim spas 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 te ez fêr kirim filan tişt filan tişt filan tişt tê pênc tişta bêjê elhemdulillah. Sê wexta de tu bixwaze sibehî, nîvro, êvarî tu ji xwe re wexta hilbijêre. Tu karê nav bêjê destpêkê wextê te got sîxeta te forma te bila nav bê. Yani ez bêjim mesela bavo spas ji ber ku Te ez fêrî filan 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 tiştê kirim. An heger ê zewicî bê navê zilamê xwe bijê, navê hevala xwe bêjê yanî ya jina hevser an hevjînê xwe nav bêjê, piştre bêjê spas ji ber ku tu min qebûl dikî. Wekî ez meselen spas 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 ji ber ku ji ber ku tu bê merc ji min hez dikî. Wek me gotî ew sûret tu dixwazî di mobayla te de bê em bêjin mobîl tu dixwazî sûret li cem te hebin tu derxê û keyfa te ye lê bêhtirîn em dibêjin belkî di mobayla de bê. Tamam. Ev e şekiriya roja sêyem. Eva me temam kir. Kevrê şekiriyê em ji bîr nekin. Ev ê bi me re bimîne. Kevrê şekiriyê an ew tişta ew krîstal bê ka ka tiştek welê tu jê hez dikê bêxe destê xwe de. An heger tiştek meztir bê hemêz bike ya dest xurttir e bi rastî ji ber tu îşaratê wê xurttir in. Tê bûyerên xweş di roja xwe de bîne bîra xwe. Çiqas bûyerek yanî biçûk jî bê lê bîne bîra xwe ji ber ku te bi hezkirin dikir, te bi coş dikir, te kêfxweşî te dikir. Bîne bîra xwe piştre ji wan bûyeran yekî hilbijêre, bûyerekî hilbijêre. Xweştirîn bûyer bû di roja te de tê destê xwe bişidînê li ser kevirê şêkiriyê tu bijê spas spas spas. Ser xweştirîn bûyer ez borî an xweştirîn bûyer çêbûyî di roja min de. Şikir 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 elhamdulillah. Hêvîdarim ya Rabbî ev geşta şêkiriyê we ber û Xwedayê we be bihêztir bibê. Xwedê Teala tecelliyatê navê xwe teva nîşa we bike, navên lutfê, navên widdê, navên Rehm û hezkirina wî tê de xurt were xuyakirin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.